ji we re qala çîrokê bikin. Navê çîroka me Nîsko ye. Heke hûn jî amade bin em dest pê kin. Dem hatibû, dem çûbû. Kê hatibû, kê mabû. Di hiş û mejiyên me de çîrokên kal û pîrên me mabûn. Carek ji caran li gundekî jin û mêrek hebûn. Zarok wan çênedibûn. Jinik ji ber vê gelek xemgîn dibû. Rojek jinik çû li nik cînara xwe û got. Gelo ez çi bikim zarokê min çê bibin? Cîrana wî jê re got, Here li piştî gunde hinek nîsk bireşîne, rojek şûnde here wê derê zaroka xwe ji wê derê hilde. Jinik bi lez û bez diçe pişta gundî, gişek nîsk li axê direşîne. Serê sibê diçe lê nêre ku zarokekî şîrîn û hûrik çêbûye. Rabû hilda wî girt û anî malê, navê wî kir Nîsko û jê re gotin. Em dayik û bavê te ne, bi çêbûna te em gelekî kêfxweş bûn. Tu kurê me yî û me navê te kir Nîsko. Sipas dayê û sipas bavo. Ez jî gelekî kêfxweş bûm. Nîsko zarokek gelek şêrîn û jîr bû. Navê wî jî ji ber hûrikbûna wî Nîsko bû. Lewre bi qasî hebekî nîskan bû. Rojekê bavê Nîskoyê çû cot. Nîsko li ber û rabû û got. Bavo, ez ê jî bêm cotê. Na kurê min, tu hîn pir hûrik û piçûk î. Dema tu mezin bûyî ji xwe ez ê te bi xwe re bibim. Na bavo, ez dixwazim niha bêm. Bavê Nîsko ji ber daxwaza Nîsko neçar ma û Nîsko bi xwe re bir cotî. Nîsko û bavê xwe bi hev re çûn cotî. Nîsko ji bavê xwe re got. Bavo! Ha lebe kurê min! Ez jî dixwazim cotê bikim û alîkariya te bikim. Na kurê min, tu hîn pir hûrik û piçûk î. Dema tu hinekî mezin bûyî ji xwe tê alîkariya min bikî. Na bavo, ez dixwazim niha bikim. Kurê min, Gayê me rêxelok e. Tu yê bikevî nav rêxê tê wenda bibî, ney? Na bavo, ez ê ha ji xwe hebim. De bila kurê min. Nîsko rabû ga ajot, bi gayê re li zeviyê xetek û du xet vekir. Di carekî de gayê rêxa xwe berda ser Nîsko. Nîsko di nav rêxê de ma. Bavê Nîsko her çiqas nav xetan de Nîsko geriya bê jî Nîsko nedît û Nîsko vinda bû. Bavê Nîsko ber vindakirina Nîsko gelekî xemgîn bû. Nîsko di nav rêxê de dimîne heta ku rêx dibe sergîn. Keçikên gundî çûn da ku sergînan kom bikin. Ew sergîna ku nîsko jî di nav de xistin kêlikên xwe û anîn malê. Jinka malê rabû, hevîr kir. Wan sergînên di kêlikê de ne vala kir ber kuçik û agir pê xist. Dest bi pêtina nanî kir. Jinka malê dest avêt ew sergîna ku nîsko di nav de ye ji nêv vekir du perçe. Nîsko êdî dikaribû ji nav derkeve. Dema ku jinkê sergînê kir du perçe, Nîsko reviya xwe di nav nanê jinkê de kir. Jinkê nanê xwe pêt û bir malê. Nîsko di nav nan de mabû. Jinik pir birçî bûbû û got. Ez herim nan û mast bi hev re bixwim. Çû nanê qenî. Pariya xwe na satilê mastê kir. Nîsko ji na pariya jinikê de bû. Jinik ça ku pariya xwe na satilê mastê de kir, Nîsko ket na satila mastê. Nîsko çi kir û çi nekir nekarî na satila mastê de derkeve. Jinka malê mastê xwe li meşkê kir û dest bi mast keyandinê kir. Dema ku jinik mast dikeyand û mast dişoqand, Nîsko di hundirê meşkê de gêj bû. Êdî debar nekir û qêriya. Dema ku Nîsko qêriya, jinik tirsiya. Mastê ku di meşkê de vala kir, lê mêze kir tu tişt di hundir de naxuyê. Nîsko xuya nedikir. Lewra Nîsko pir piçik bû. Jinik dîsa mastê xwe li meşka xwe kir û dest bi keyandinê kir. Nîsko dîsa kir qîreqîr. Jinik tirsiya, çû cem aqilmendê gundî û got. Ez bênî, ez meşkê xwe dihêyînim, deng jê tê. Ez vala dikim tu tûj xuya nake. Ka rabe qîza min, em herin lê binêrine li ka çi heye. Jina malê û aqilmendî bi hev re çûn. Kengê meşkê dikeyînin, deng jê tê. Aqilmendî got. Xwişka min, hema tu bi ya min dikî, here vê meşkê bike du perçe û bavêje. Piştî ku jinkê meşkê xwe kir du perçe, Nîsko karibû jê derkeve. Nîsko ji meşkê derket û hinekî meşiya. Komeke mirîşkan lê kom bûn. Yekî Nîsko da qurtan. Êvarê xwediyê mirîşkan mirîşkê xwe kom dike. Bi şev rovî tê, dikeve nav gund digere. Diçe wî koxikê, ew mirîşka ku Nîsko di zikê wê de ye, dixwe. Rojek û du rojan Nîsko di zikê rovî de dimîne. Êdî debar nake û diqêre. Va rovî! Ez dengê dilê te me. Hekî tu bixwazî her tim têr bibî, tu yê gotina min bikî. Baş e, li ser çavan ez bênî. Niha guhê xwe bide min. Rovî pê razî bû û gotina Nîsko kir. Nîsko rovî xapand. Berê wî ber bi mala bavê xwe da. ku bikaribe ji zikê wî derkeve. Niha bimeşe. Ez malekî nas dikim. Malekî dewlemend e. Hekî tu bikarî bikevî hundir, mal de tijî goştê sor heye. Nîsko rêya malê nîşanî rovî da heta ber malê bir. Dema ku rovî ket hundir, bavê Nîsko rovî dît. Nîsko jî fehm kir û gazî kir. Bavo! Ez im! Nîsko me! Niha tu hundirê rovî de me. Dengê Nîsko çû bavê wî. Bavê wî bi milkisî li pişta rovî xist heta ku Nîsko ji devê rovî derkeve. Dema ku Nîsko ji devê rovî derket, rovî jî reviya. Nîsko gihîşt cem dê û bavê xwe û got. Dayê! Bavo! Ez dizanim hûn gelekî tirsiyan, lê ez vê serpêhatî gelekî tişîn bûm û gelekî kêfxweş bûm. Herî bijî Nîskoyê şîrîn! Tu zarokekî gelek şêrîn û jîr î. Em gelekî kêfxweş bûn. Em îro jî hatin dawiya çîrokê. Heta çîrokek din xwe baş binêre. Xatirê we. Dem baş zarokno!